پرتوکا خواندنê Rûpel pênc û çar ders 4 C Peyvîn 1 Ez hez ji şîrîniyê nakim. Ez hez ji nanê bi to dikim. Bi taybetî ji pîvaz û sewarê pir hez dikim. Mirîşkeke biraştî jî li kêlekê. Ew bi nanê sêlê re pir xweş tên xwarin. Ji kartolan hez nakim. Hele ji şîrîniyê hîç hez nakim. Ji dew û çayê gelek lê ji şerabê hîç hez nakim. Ez hez ji şorbeyan nakim. Gelek hez ji şîr û mastî dikim. Hez ji birinç û seletê dikim. Ji fêkiyan jî hez dikim. Nan ne û qas. Ji şerab û avê hez dikim. Ji çayê jî, lê ji qehweyî na. Ez hez ji nan û pênîr dikim. Ji zeytûn û goştî jî. Lê ne pir. Eva porteqalê pir hez dikim. Ji çayê jî hez dikim. Sandviç jî neqrabe. Xwarinekî pratîk e. Hûn dizanin ez hema her roj sandviç dixwim.